malbata ku her tişt vinda kiriye dîsa. Reviyek jî şer şerekî bedawî ji bo hêviye. Ji bo bîranîna Reşîd çîrayek ku pir zû vemirî. Reviyek jî şer şerekî bedawî ji bo hêviye. Dîlek jî malbatê hatiye veketandin. Malbata ku her tişt vinda kiriye dîsa. Bi hemgîniyek ku ra bêhempa û dilên şikestî divem nûçeya trajîk parve bikin. Reşîd meye Delal Xalîl kurekî tene 18 salî piştî lêdanek hovane li trondhîmê ji me hatiye veketandin. Reşîd netene kurekî 18 salî bû. Ev kurek birayek û hêviyek bû ku ev gas geştî birîkî. Revî jî şer şerekî bedawî ji bo hêviye. Reşîd û birayê vî yê mezîn 22 salî penaberên jî şerê li Sûriyeyê ne. Van bere hejmarek bedawî vîndahî û eşkî şandîne. Ew bi hêviya ku dîdawiyê de ewlehî û pêşe roja ku ev pir hewcene bibînin hatin Norveçê. Ev du birabûn bi lîvêlatekî nû destên hevdû digirtin. Ev malbat piştgirî û hêviyeke mezîna hevdû bûn. Ne demek dirêj bere dema ku ev direviyan van baveswe jî li Tirkiyeyê vînda kir. Vê vîndakirîna tirsnak giredana bi dayîk û çarswîşkên wan ên biçûktir re hîn şûrttir kir. Her tiştê ku Reşîd û birayê vî dikirin ji bo hezkiriyên swêyên ku li bende bûn bû. Ev yekane şansê malbatê bûn ji bo jiyaneke çetir. Dîlek jî malbata wan hat veketandin. Swesteka û armanca vî ya herî mezin di jiyanê de ev bû ku bîberona hiya malbata swê, barhîl de hansivek bay ku derfetaman. Reşîd ve daviyê bisikletek stendibû amade bû ku dest bi xebata ji bo fûdora bike. Serbilindiya swê bifikirin 18 salî amadeye ku piştgiriyê bîde dayîk û swîşkên swên ku ev jî ji şer direvin û vedigerin velatê swê li Sûriye û ji bo hezkiriyên swê bîbe şeta ciyanê her çend ev li Norveçê dûr bû. Vî ber pirsiyariyeke mezin li ser milen swêyên çiwan hilgirt. Ev ketne gîşt ve şewne. Reşîd di sîwarbûna xwe ya yekem de bi bisikleta xwe ya nû hate lêdan dîsa. Malbata ku her tişt vinda kiriye îro birayê mezin li vir li Norveçê bi tenê bi xemgîniyek ev gas felçgere ku naye vegotin. Di heman demê de dayîkek û çarswîşk li Tirkiyeyê mane. Van ne tenê ku rû birayê swêyê delal vinda kirine. Van pêşe roja swê, hêviya swê û kevîrê swêyê darayî vinda kirine. Ev malbat ku ji şer reviyan û bavê swê jî vinda kirine, niha ketiye nav bi hêviyeke nû û bêbersiv. Ji bere ve hindik tiştî cem van hene û reyek van tune ku encamen pratikî yên vindakirinek wisa hilgirin. Vêrin em van bi hevre hilgirin. Di nav ve trajediyê de ku em fu ewkas bihêz hîs dikin, tiştek heye ku em dikarin bikin. Em dikarin nîşanî van bîdin ku ev ne bi tenê ne. Em visplaysine diyafirînin da ku malbatê bi pêlek evîn û germî hembêz bikin. Alîkarî de rasterast bîçe dayîk û swîşkan da ku lêçûnen lezgîn bîdin, bêhnek bîdin wan û nîşan bîdin ku dilê mezînê Reşîd hincî bi saya mirovahiya me ya hev bardîje. Ez zana Taher ku ber pirsyarê ve berhevkirine me hevalê birayan im. Ez dikarim ji vere piştrast bikim ku hemî pereyên ku tene berhevkirin de bi tevahî ji bo dayîk û swîşkên Reşîd bîçin da ku ji vê trajediya bêhempare bîbin alîkar. Tu bexş nîkare Reşîd vegerîne. Tu kiryarek nikare birayê mezin birayê vî piçûk dîsa vegerîne. Li em bî hevre dikarin êşe sîvîk bikin. Em dikarin bî hevre piştrast bikin ku ev malbat ku gelek tişt vinda kirîne dîsayta xwe yerî tarî de piştgirî û evîna ku hek dikin bîstîne. Spas dikim hezar vî hildi bijêrin ku beşdar bîbin. Her guruşek hembêzeke. û her kiryarek berçav girtîne ji bo malbatek ku niha her tişt tevateya.